بسرحات یا نخواهد از بای زریان و بیا پارزی لدروکی مموزی Evde radyoya denge gele. Jiravendam çen radyoya denge gelden baş kodarın heja iru 29 adare 2025 şemili Brüksel saatne lamede yazdı. Hemen o çendina var ojede peşkeş bikendem dam azadi reber apoye. Yekti hafat bükür. Hamu parça bira yektir. Ve hak emeye, u fırsanda keziz pişemeye. Bu partiye kurcun buha bavardın, dösardın, imana ve heye, kada ve heye, hatta daviye. Şoğlandı bidin. Eğer me kurda habi yekkira, bakur bajur me behavda, me Irak'ı pırtış kazanç bükra, me İran'ı pırtış kazanç bükra. Hink bir dostayı, hink bir ittifak, u hink bir zora hame, Türkiye me bitir hink kazanç bükra. Gel deherike qadan evroza mezin al Frankfurt'e leher 4-5 Kurdistan İsal 1 milyon kes heriken qadan u nevroza rebertiya azad civaka demokratik piroz kirin. Kurdistan'ın Avrupa'yı İsal brehe berxwedanê nevrozê pêşwazî bikin. Pîroz bahiya îro ji aliyê bi dehan partî û saziyê Kurdistanî ve te organize kirin. Kurd dostên xwe yên li Avrupayê jî duh ve ketine ser riya Frankfurt'ê. Di serî de Komîteya Amedekar Sazî û Rêxistinê Kurdistanê banga tevlîbûnê li Kurdistanê û dostên wan kirin. Ciwanên rihayê banga tevlîbûna meşa amareyê kirin. Di daxuyaniya çepemenê li pêşiya mala Kurê Berapolê ji dayîk bûye hate dayîn. Daxuyaniyê de pankarta binivîsa bi rêbertiya azad reber bi Kurdistana azad ve hate vekirin. Daxuyanî ji aliyê Seyid Ahmed Şahin ve hate xwendin. Şahin diyar kir ku meş xwedî berpirsiyartiyeke dîrokî ye. Şahin dest şakir ku azadiya fîzîkiya Rêberapo girêdayî azadiya gelane û bank li ciwanan kir ku tevlî meşê bibin. Di berdewamiya daxuyaniyê de we hat gotin em ciwan divê baweriyê dene ku aştî û demokrasî tenê bi azadiyê pêkane û em ê gavên xwe yên divêriyê de bidomînin. Em bank li ciwanên Kurd û ên welatparêz dikin ku em ji Amê de heta amareyê bimeşin. Daxuyanî bi duruşmeyê bijî seroka Apo bidawî bû. Kurbaniyên Komkuja Roboskê hatin bîranîn hewldana adalet ji bo Roboskê ku lêgerîna li adaletê dewam dike weke ku roja 28 herê mehê dikeve û bi mehekê jî li kolana Sakaryaya Ankarayê li hev kom bû di daxwaza adaletê carekê din anîn ziman. Daxuyanî ji aliyê endamê Komîteya Mafê Mirovan İhade Tanju Gündüzalp ve hate xwendin Gündüzalp anî ziman ku 13 sal di ser Komkujê derbas bûne lehîn jî ew li pey adaletê ne. Ji bo bûyerên qewimîne Komkujiya ku pêk hat carekê din rûnede û aştî pêk were divê mafê mirovan aştî adalet û azadî pêk were dawî li bêcezahiştinê beyanîn û hesab ji berpirsiyaran bêpirsîn. Coğrafya qeder nîne da rizandina kujerên Komkujiya Robosk û hemû Komkujiyan wê besedem ku êşên bi vî rengî carekê din rûnede. Hejmara kesên di çalakê protestoyê de hatine girtin derket di 163 kesan. Di çarçovelê pirsîna ji aliyê serdozgirê Komara İstanbulê ve tê meşandin de 134 kesê ku bi hincete di navbera 19 û 23 adarê de li gorî biryara qedexekirinê ya Walîtiya İstanbulê tevgeriyane hatibûn bin çavkirin ji Müdüriyeta Polîsan birin adliyeyê. Ji 134 kesên ku li adliyê İstanbulê ya Çalayane îfadeyê wan hatiye girtin. 73 kes bi daxwaza girtinê û 61 kes jî ji bo kontrola adlî sevkî dadgeha cezaya sulhê hatin kirin. Dadgehê biryara girtina 53 kesan da û ji bo 18 kesan jî biryara ji malê dernekevin da. Her wa 63 kes jî bi şertê kontrola adlî serbest hatin berdan. Bi van girtiyên dawî re hejmara kesên hatine girtin û şandine girtîgehê derket di 163 kesan.
Jirojravan Yokim Medin Uku Çuye İstanbul'e agahina girtin. Gerinande veşana giştiye rojnameye Andres Gustervan diyar kir ku durojun agahi jiyonk medin nagirin. Aynı zaman ku yonk medin de hevditina Davide gutiye hatme bin çavkirin. Reveben rojnameye ETS des şandike ku van bu vazarete karender ve retekili danine leti encam bides nexistine. Andes Guters gut zidetir 24 saat derbaz bu emnizanın likudereye u revşavi çavaye veke degens ETS emhev dedim biriya kanalên cuda yên wekî Wezareta Karên Derve û Konsolosxaneyê de derbarê wî de agahiyan werbigirin. Azadiya çepemeliyê di bin gefê de ye ez ji hikûmeta Swêdê daxwaz dikim ku bikeve nava li vû tevgerê de. Nûçekîhane BBC Mark Lowen jî ku bi heman armancê li İstanbulê çalakiyan dişopand bi hinceta ewlehiya civakê tehdît dike hatibû dersî nûrdar kirin. Hêzên Ked û Demokrasiyê ji bo mîtînga li Maltapeyê bank kirin. Ji bo protestokên operasyonel de ji şaredariya bajarê mezina İstanbulê Ekrem İmamoğlu de îro li Maltepeya İstanbulê bi duruşma em xwedî li demokrasî û iradeye gel derkevin mîtîng pê li darxistin. Hêzên Ked û Demokrasiyê li İstanbulê têkildarî mîtîngê li ser hesaba xwe ya medya dijîtal Daxuyanî dan. Di Daxuyanî de banga tevlîbûra mîtîngê hat kirin, hat gotin ku de Hêzên Ked û Aştiyê Demokrasiyê saat 11 de li Rawestgeha İdare Tepe ya Marmarayê bên Gelhev û saat 12 de bi kortêjeke beşdarî mîtîngê bibin. CHP ji bo betalkirina Kanûna Qayyum ser li AYM'da Serokvekîlê Koma CHP Gökhan Günaydın ji bo betalkirina Kanûna TMSF ya ku rê li ber tayinkirina Qayyum vedike ser li AYM'da. Günaydın tekildarî mijarê ev daxuyanî da bila kesek nebêje kesek nikare destê xwe nêzî min bike. TMSF di şewekê de dikare bi biryareke destêne ser hemû mal û milkê we. Bi biryareke bi şêwê hatiye dayîn re dikarin di careke de destêne ser hemû mal û milkê hûn sefîl jî bi hev re bimînin. Meclisa Jinana Dem Partiye bertek nişanî tundiya polîsan da. Meclisa Jinana Partiya Wekevî û Demokrasiya gelan Dem Partî tekildarî zextên polîs û darazê yên di çalakên protestoyê yên bi rojanê dewam dike de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku jinên ciwan ên li kolana mafyên xwe yên demokratîk diparêzin. Tundiya polîsan nîşaneya polîtikeyên desthilatdariya mêr û zayendperest e. Têkoşîna jinan a ji bo wekevî û azadiyê bi tawayî bi zext bi çavkirin û tundiyê nayê pûçkirin. Bi domdarî wahat gotin. Hûnê nikarbin bi zext tundî û binçavkiran têkoşîna ciwan û jinên ciwan ên ji bo demokrasî wekevî û azadiyê bitepsînin. Tundiya li hemberî jinên ciwan hedefgirtina bedena jinan nîşaneya hukûqa dijmin a li hemberî jinê ye. Divê jinên dibin çavan de demil de serbest werin berdan. Sêzdeh fezlekên parêzbendiyê pêşkêşî Meclisê Tirk hate kirin. Parlamenterên ku derbarê wan de fezleke hatin amadekirin evin. Hevserokê Giştê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan, Serokwekîla Koma Dem Partî Gülistan Kılıç Koçyiğit, Parlamenterê Dem Partiyê Mêrdînê Beritan Güneş Altın û Saliha Aydeniz, Parlamenterê Dem Partiya Agirê Necla Demir, Parlamenterê TİP'ye İstanbul'e Ahmet Şık, Parlamenterê CHP'ye Trabzon'e Sibel Su İçmez, Parlamenterê CHP'ye İstanbul'e Cemal Enginyurt, Parlamenterê CHP'ye İzmir'e Mahir Polat, Serokwekîlê Koma CHP Ali Mahir Başarır û Parlamenterê Ankara'ya ye Serbuxwe Koray Aydın. Derbarê Cemal Enginyurt û Saliha Aydeniz'de du fezleke hatine şandın. Kampanyaya rêveberiya Xweser gihiş bi hezaran kesî. Rêveberiya Xwesera Bakuruşatê Sûriyê ji bo piştgiriya gelê Alewî yê dibin êrişan de pêngava alîkariyê da bû destpêkirin. Di vê çarçovê de alîkarî gihand bi hezaran welatiyan. Gel ji rêveberiya Xweser xwest ku hevgirtina bi wan re bê xurtkirin. Endama destê rêvebera Heyvasora Kurd Şêrîn Xelîl têkildarî mijarê axivî wiha got. Em weke karwaneke mezin derketin rê. Dema ku em gihîştin wir me dest bi gihandina alîkariyan ji bu gelkir. Me bi sazî û meclisên baweriyan ên Alewî yên din re têkilî danî. Piraniya welatiyan li avahiyên wan saziyan bûn. Gelê li wir pir baş nêzî me bû.
چونا me ji bo wan hêviyek bû. Şêrîn Xelîl çavdêriya xwe yê 6 rojan par vekir û got gelek daxwaz û peyamên welatiyên Elewî hebûn. Dixwestin em gelek caran werin wir. Dixwazin em tevger û dîsîplîna xwe bi wan re par ve bikin û wan hîn bikin. Daxwaz kirin ku ev têkilî bidome. Netanyahu piştî êrişa sertaxên başûrê Beyrûtê rewş hatiye guhertin piştî êrişên asmanî yên İsraîlê li sertaxên başûrê Beyrûtê û başûrê Lübnanê Serokvezîrê İsraîl Binyamin Netanyahu daxuyaniyek da. Netanyahu du daxuyaniya xwe de wiha got her kesê ku hîn rastiya nû ya li Lübnanê fêm nekiribe îro mînakekî din a biryardariya İsraîlê dît. Rewş hatiye guhertin. Tişta ku beriya heftê cotmê hebû carekê din nabe. Em ê destûrê nedên ku li ser bajarên me êriş pêk bên her çend biçûk be jî. Piştî agiribestê care yekê İsraîlê êrişî taxên başûrê Beyrûtê kir. Ajansa Fermiyê Nûçeyana Lübnanê îro ragihand ku İsraîl li ser taxên başûrê Beyrûtê êrişeke esmanî pêk anî. Li gor Ajansê balafirên şerên İsraîlê taxa Hedasê ya qalabalık li başûrê Beyrûtê bombabaran kir. Li taxê piştî ku artêşa İsraîl fermana valakirina taxê da dibistan hatin girtin ji ber êrişan gelek welatî hewl didin ji taxê birevin û riyên trafîkê asê bûne. Berek odan jemen û çên saat neh pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.